Û ji mirova destekek heye di navbera xwedanbawer û kafira de dudil û heybetî mayne û ew durî ne yê bi ezmanê xwe dibêjin me bawerî bi Xwedê û bi roja dîmahiyê înaye û ew di dil de diderewînin wan bawerî neînaye. Ji nezanîna xwe ew hizir dikin ku ew Xwedê û xwedanbawera dixapînin demê baweriya xwe aşkera dikin û kufra xwe vedişêrin û hema bi tenê ew xwe dixapînin çunkî dîmahiya xapandina wan her bi xirabî li ser wan dizivirit û ji ber zêde nezanîna wan ew ku wê çendê nahesiyên çunkî dilêt wan dixirabin. Guman di dilêt wan de heye vêca ew bi kirina wan guneha hatine ceribandin yêt ew pê bêne cizadan vêca Xwedê guman li wan zêde kir û ezabeka bi êş bi wan heye ji ber derew û duriyatiya wan. Û eger şîret li wan hate kirin ku ew bi kafiriyê û kirina guneha xirabkariyê di erdî de bes kin û nihêniyê di xwedanbawera belav nekin û piştevaniya kafira nekin ji hevrikî û direw ew dibêjin hema em în yê di çakiyê dixwazin. Û eva ew dikin û ji direw dibêjin çakî ye hema ew xirabî bi xwe ye. Belê ji ber nezanîn û serreqiya wan ew pê nahesiyên. Û eger bo duriya hate gotin hîn jî wekî sehabiya baweriyê bînin ku baweriya bi dilî û ezmanî û leşî ye ew dê hevrikiyê kin û bêjin erê em wekî nezan û kêm eqla baweriyê bînîn vêca da em û ew di kêm famiyê de wekî êk lê bên Xwedê li wan vegêra ku kêm eqlî heriya wan e û ew nizanin kanê ew çend di ber zebûn û ziyanê de ne. Û gava ev duriye dihatine rasta xwedanbawera wan digot me wekî hewe bawerî bi Îslamê înaye û eger ew çûne nik mezinê xwe ji kafirê di ser de çûy û digel wan mane bi tenê ew wan pişt rast dikin ku ew hêşta yê li ser kufrê û hema wan yarî bi xwe bi xwedanbawera dikir. Xwedê wan di ser de dibet û wan vedihêlit da ew pitir berze bibin û dudil bimînin û sera yarî pêkirina wan bi xwedanbawera ew dê wan ciza det. Wan duriya bi firotineka bi ziyan xwe firotiye vêca kufr wergirt û bawerî hêla vêca wan tiştekî bi dest xwe neyêxistiye belkî wan bawerî ji dest daye û ew e ziyana aşkera.